Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdarên hêja em ê di we'za xwe îro de behsa ewan uzrê ku însan karibe rojiyê negirê. Ka wan uzrana çi ne? Malûm dînê îslamê dînekî rehet a, dînekî ferah a. Tiştê ku zêdeyî quweta însana bê wî barî li wan nake. Ê ewilî ji wan uzrê ku însan karibe rojiya xwe bixwe, rojî negirê, yek jê nexweşî ye. Em bêjin însanek nexweş ket, doxtor gola heta heftîkê mecbûr e tu rojiya xwe bixwê. Nexweşîke ne wilo dewamlî, nexweşîkeke wilo geçicî. Heftîkekê rojiya xwe xwar, ev însanê henêkê piştî Remezanê wê heftîkê rojiya xwe ew ê qeza bike. Çunkî ev nexweşîka geçicî ye, ne yeke dewamlî ye, baş bû piştre wê rojiya xwe ew ê qeza bike. Ê diduwa însanekî ku herê seferê, însanekî ku rêwî bê û sefera wî jî tiştekî helal bê, neçê tiştekî heram nekê, ne tiştekî xerabiyê bê. A ew însanê henêkê jî ji bo ku seferê de jî meşeqet heye, însan di seferê de jî teebê, lê belê sefera wî jî gerek 85 kîlometre gerek hebin, vî miqdarê henêkê ku sefera wî hebê, ev însanê henêkê jî karê em bêjin ew însan ji 10 roja sefera xwe de ma, 10 roja karê rojiya xwe bixwê, lê ew jî piştî meha Remezanê hê ku Remezana pêşî nehatî, a sala werê hê nehatî gerek van rojiyê xwe gerek qeza bike, li ser ferza ku qeza bike. Û êdî pîrek jî malûm e xwînê wan hene, her mihê xwîna dibînin ya de jî pîreka ku diwelidê doxumê dike ew jî xwînê wê 40 rojê wê dewam dike. Ev pîrekê ku mesela her mih carekî xwînê dibînin wextê xwîna de jî ew jî rojiya xwe nikarin rojî bigirin wê rojiya xwe bixwin ema pişt re ew ê qeza bikin û pîreka ku diwelidê û doxum dike ew jî heta ku ew xwînê wê dewam dikin ew çêleyê dewam dike ew jî ew ê rojiya xwe bixwê lê pişt re ew ê rojiya xwe qeza bike. Ev qismê ku me gotin evana ê nexweş bê jî û ê seferê jî bê pîreka ku xwînê jî dibînê vana ew ê rojiya xwe bixwin lê kefaret li ser wa tune ye. Ew ê sadeca piştî meha rojiyê xelas bû zemanekî musaîd hê ku Remezana sala pêşî nehatî ew ê ji xwe re qeza bikin. Qismê dî însanê ku nikarin rojî bigirin ji bo ku yextiyar in, ji bo ku yaşê wa mezin e û gelekî zeîf bûne ku rojî bigirin te'del wa tê kirin. Ev yek û ê dî jî însanekî ku nexweş e bêje nexweşiya wî ne nexweşiyeke geçicî ya, nexweşiyeke dewamlî pê re heye. Nexweşiyeke wilo heye ku hêviya başiyê jê nayê kirin li gorî ku doxtor dibêjin ev nexweşî dewam dike. Weke mesela em bêjin hinek însan ev êşa şeker hastalığı bare çêdibe lê şeker hastalığı malûm e ne wek hevdûn a hineka zehf giran çêdibe rojî ji ware tehlîke ye ê hineka îdare dibin. Mesela weke tansiyona ya nexweşîke wilo giran bi însanê re çêdibe ku doxtor dibêje wela ev nexweşiya te hêviya başbûnê jî jê tune ya ku em bêjin wê piştî Remezanê baş bibe ew hêvî jî tune ya û tu rojî bigirê jî wê te'dêl te bike ji te re tehlîke ya ev însanê extiyar yan de jî vanê ku nexweşiyê wan dewamlî bin hêviya başiyê û şîfayê jê neyê kirin evana jî ew ê rojiya xwe bixwin lê belê ji xwe vana nikarin qeza bikin evana wê piştî pişt re ew ê kefaretê xwe wî bidin. Sadece wê kefaret bidin. Û pîreka hamîle jî û pîreka ku şîr dê zaroka xwe ev her du pîrekî hejî. Ev pîrekî henêkê jî wexta bêjin bê em rojî bigirin wê zerar li nefsa me werê kirin em ê em wê nefsa me em ê wicûda xwe em xwe em ê yanî em ê zirarê ji vê rojê bînin ne ne ev zaroka henêkê ne ev bebeka henêkê em ê zirarê jê bînin pîreka hamîle jî û a ku şîr dê zaroka xwe jî ew jî karin rojiya xwe bixwin. Lê pişt re ew ê sadece qeza bikin. Lê ev pîreka hamîla û pîreka ku şîr dê zarokê xwe, bê wela ku em rojî bigirin, te'del me nayê, zirar nagihê wicûda me, lê wê te'del li bebeka me werê, wê li zaroka me werê, ew ê çaxa hinekê ev her du pîrek jî karin rojiya xwe bixwin, lê belê pişt re ew ê qeza jî bikin û ew ê kefaretê xwe jî bidin. Çunkî ne ji bo xwe, ji bo zaroka xwe fitirîne, wê çaxê kefaret jî dikeve stû wan de. Gerek kefaretê xwe jî gerek bidin. Û û em bêjin yekî ku rojiya xwe ne ji bo uzrekî xwaribê, hema wilo bi keyfî muamele rojiya xwe xwaribê, Ew jî, malûm e ew jî gunehekî mezin e, ew jî tiştekî ji gunehê kebaîr e çunkî çunkî rojî ferz e, ruknekî dînê Îslamê yekî ku rabê rojekê jî tenê jî bê uzr û bê mazeret wexta ku bixwe ew jî gunehekî mezin e. Ji xwe gunehkar dibê, em ê em ê dawiyê jî hedîsekê bêjin hedîsa pêxember eleyhî selatu weselam bê ka cezayê wa çiqas e. Ji xwe gunehkar dibe lê belê wê pişt re qeza bike. Yanî ew jî kefaret li ser wî nake tune ye. Ew însanê ku bê mazeret hema ji xwe re rojiya xwe bê ew jî mecbûr e rojiya xwe qeza bike. Û efû bikin wexta ku zilam di rojê de here nivîna pîreka xwe û bi rojî û vî îşî henêkê bike, ew jî kefaret dikeve stûda, ew jî kefaretê wî bêhtir giran e vêca. Ew gerek du meha li ser hevdu, yanî ku hîç gerek ara nekevî de, du meha li ser hevdu gerek rojî bigirê. Eger nikaribê qotay ji rojê re nebê, wê çaxê gerek xwarinê bidê 60 însanê feqîr. Her însanekî jî ew jî kefaretek yanî wê kulmek genim wê bidê wan. Ev qismê van rojê ku me gotin, van uzrê ku me gotin gerî guhdarên hêja. Demekî em bêjin kî em dîsa wilo serî dewam bêjin. Însanê ku nexweş bê û nexweşiya wî a geçicî bê, ne ya dewamlî bê û piştre wê baş bibe, ew ê rojiya xwe bixwe, wê piştre qeza bike. Însanê ku herê seferê, di seferê de jî çend roja mênê kayê rojiya xwe ji bo seferê ku sefera wî 85 kîlometre hebe û ji bo tiştê helal bê sefera wî, ne ji bo tiştê heram bê, ew jî karê wa rojiyê xwe di seferê de karê bixwe, piştre wê qeza bike kefare ser wî jî tune ye. Lê belê însanê yextiyar ji bo ku ji bo yextiyariya xwe zeîf bûne nikarin rojî bigirin. Ya nexweşîkî wilo bi şexsekî re heye, nexweşiyeke dewamlî ye. Nexweşiyeke ku hêviya başiyê jê nayê kirin, doxtor bêje ev nexweşî baş nabe, ew jî ev ev ê yextiyar jî ew ê ku nexweşiya wan dewamlî bê, evana her dikane ew ê rojiya xwe bixwin ji xwe nikarin qeza bikin, evana piştre wê kefaretê xwe bidin. Û pîreka bi hamîla û pîreka ku şîr dê zarokê xwe, ev pîrek jî ku ji bo xwe bifitirin, ji xwe bitirsin û bifitirin, ew ê çaxê bê wê rojî te'de li me were, ew ê pişt re sadece qeza bikin. Lê eger ji bo zaroka xwe bitirsin, ewana wê qeza jî bikin û ew ê pişt re kefaretê xwe jî ew ê bidin. A. Lê belê pîreka ku hermih xwîna dibînê, heyda dibînê, adetê wê hene, ew ya sadece ew jî wê wa rojiyê xwe bixwin, ew kefare ser wa jî tune wê sadece qeza bikin û pîreka ku ji bo doximê jî wexta ku doxim dikê çi wextê heta wextê çêlê wê heye xwînê wê jî dewam dikin, ew ji wê rojiya xwe bixwê û pişt re ew ê qeza bike, kefare tu wê de jî nîne. Lê belê ev însanê ku yextiyar û însanê ku nexweşiya wa dewamlî ewanê ku kefaret dikeve stûwa de ewana wê kefaretê xwe bidin. Di mesela kefaret de dîsa gerem hû tiştekî em dîqat bikin yanî kefaret ne weke fitrayê fitre tê me got seyê Remezanê de jî em karin fitrê xwe bidin. Ema kefaret ew roja ku derbas nebî kefaretê wê nayê dan. Mesela heta ku ew roja ku hatî xwarin ew roj derbas nebe miho nikarê kefaretê wê berî wê bidê. Mesela miho nikare bêje kefaretê rojiya xwe hemûyî evê nexweş nexweşiya dewamlî evê ku yextiyar bêje serê hema serê Remezanê ez ê kefaretê xwe teva bidim wilo çê nabê. Yanî gerek a baş goxta ku miha rojiyê xilas bû bila pişt re kefaretê xwe bidin. Yanî ev nakê ne weka mesela fitraya. Ew jî miqdarê kefaretê ku ew bidin ew jî kitêb dê kulmek genim e. Kulmek genim dikê 600 gram genim. Ne kîlokeke temam e jî ji bo her rojekê ew ê bidin. Lê belê weke di behsa fitra de jî me got. Malûm e genim niha fiyetê wê nake hindik e li gorî berê û îhtiyaciya feqîra jî nabînê. A baş ku miho ke fitrekê bidê xêra wê hê bêhtir e. Weke fitrekê fitreke ku li gorî diyanet berî dike. Malûm e diyanet li gora îhtiyaciya vî zemanî bi însanekî feqîr çiqas îhtiyaciya wî çiqas tê dîtin wilo berî dike. Mesela em bêjin îsal 28 wereqa ji bo fitra berîkirina ê kefaret jî miho 28 wereqa bidê xêra wê hîn zêdetir e. Miho karibê wilo bidê hê baştir e. Yekî bêje ji xwe kulme genim jî bidim ji bo her rojekê kîlo genim jî bidim ew jî çêdibê. Û va rojê ku qeza dikevine stû însana de jî gerek hê remezana sala ku werê hê nehatî mesela em bêjin yekî vê remezanê rojiya xwe xwar hê sala werê ku rojiya wê nehatî remezana wê nehatî gerek rojiya xwe qeza bike. Mecbûr e berî wê berî rojiya ku werê gerek ji xwe re qeza bike. Eger qeza neke û uzrê wî nebê wilo bê uzr lo ji xwe re derbas kiribê û rojiya xwe negirtibê hem pê gunekar dibê û çend sal ser ve derbas bin gerek wilqas kefarete jî. Mesela em bêjin sê îsal rojiyek xwar û heta ku remezana hat jî nexwar û a dî jî hat dîsa negirt û a dî jî hat dîsa negirt em bêjin sê remezan derbas bûn û rojiya xwe negirt dîsa ew qeza tistû wî de dimênê û lê belê mecbûr e kefaretê wî jî bidê. Lê kefaret jî zêde dibê. Çend sal ser ve derbas bin wilqas kefaret lê zêde dibe. Mesela em bêjin 10 sala Ev berî niha bi deh sal rojîkek lê heya dîsa mecbûr wê rojê xwe qeza bike û gerek deh kefareta bide. Çiqas sal ser ve derbas bin wil qasî ceza jî ew însan dixwe mecbûr kefaretê wê jî bide, kefaretê jî li gorî sala zêde dibin. Îde pêxemberê me dibêje aleyhi salatu weselam, malûm e pêxemberê me aleyhi salatu weselam carna Xwedê Teala wî dibir ceheneme jî şanî wî dida. Û cennet jî şanî wî da. Pêxember çû li ehlê cennetê jî dimeyzand û li ehlê cehenemê jî dimeyzand, Xwedê Teala dianîn li ber çavê wî, didîtin. Îde pêxember dibêje, eleyhîsselatu wesselam, dê rojekê du heb zilam hatin cem min, ew jî melaîketê Xuda ne tabî. Dibê ez birim serê çiyakî wilo nexweş, dibê ew çiyakekî wilo bi tirs bû û nexweş bû. Dibê li wê dera dengê hinek însana hate ma, qîreqîra wan, hewarê wan hate ma. Dibê min ji wan melaîketa sual kiriye, min gotiye ma vana dengê kê ya? Ev qîreqîra hinekî a kê ya? Dibê gotiye vana neûzûbillah dengê ehlê cehenemê ya ku ezab dibînin. Îde pêxember dibêje, aleyh selam selam dibê em çûn, me li cehenemê meyzand, me meyzand hinek însan ku bi lîngê xwe ve hatine daleqandin neûzûbillah. Goblîngê xwe ve hatine daleqandin û xwîn ji devê wa diherike, ji argûşkê wa xwîn diherike. Dibê min ji wan meleketa sual kir, min got vana cezayê wan çi ya? Van çi guneh kirina? Gotiye vana gotiye ellezîne yuftirûne qeble tehîllete sewmihim. Yani dibê evan ew însanê go rojiya xwe xwarina hê wextê fitarê nehatiya. Yanî ew însanê ku uzrê wan nebûya, ew însanê ku nexweşîkeke wan nebûya, ne di seferê de bûna û ne ku doxtor ji wan re gotibû mecbûr e hûn roja xwe bixwin, tu mezeretê wan û roja xwe wilo xwarin neûzûbillah gotê vana cezayê wan însana ya anha bi vî şiklî cezayê xwe dibînin. Ji bo wilo gelê birayê misliman gerek em vênakê zanibin rojê îbadetekî mezin e ê ku qîmetê wê zanibe, hurmeta wê zanibe, heqê wê cebinê xêreke mezin Xwedê Teala bidê da. Lê belê însanekî ku qîmetê wê jî nizanibe û hurmeta wê negire a û bê uzir û hema ji xwe re li behanekê bigere, li hincetekê bigere, li manekê bigere rojiya xwe bixwe, wê Xwedê Teala jî neûzûbillah wî wê ceza bike, çawa ku Pêxember aleyhî selam di vê hedîsa xwe de ji me re gotiye. Xuda Ezze we Celle me teva bigerinê ji wan însanê ku heqê îbadetê xwe dinê da û heqê îbadetê xwe bi cih tênin û Xwedê Teala me bigerinê ji wan însanê ku îbadetê xwe hemûyî li gorî riza Xwedê û li gorî usûla wê û li gorî adaba wê bi cih tênin înşallah. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أمانتي خدابن.